Rojhilatê Helebê derbasî roja xwe ya duwazdan dibe ji bombebarana tund ya ku rejîma Esed li wê deverê dike, bê ku guh bide hejmara sivîlên ku jiyana xwe ji dest didin yan bi dijwarî birîndar dibin. Di vê derbarê de Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan ragihand ku şer û pevçûnên ku di navbera çekdarên rejîma Esed û aliyên bi ser ve li aliyekî û grûpên opozisyonê li aliyekî dî, ew jî li derdora beşê rojhilat ji bajarê Helebê ku çekdarên rejîma Esed hewl didin pêşkevin li her du taxên Heyderiyê û Saxûr, piştî ku çekdarên rejîmê li devera Mesakin Henano ku yek ji mezintirîn taxên Helebê yên rojhilat e ku ew tax yekem tax bû ku çekdarên opozisyonê di sala 2012 de kontrol kiribûn û kontrolkirina rejîmê ji wê taxê re gava yekem e ji bo ku armanca rejîmê bi parçekirina rojhilatê Helebê pêk bê. Her wiha şer û pevçûnên tund di navbera rejîm û çekdarên bi ser ve û grûpên opozisyonê li aliyekî dî berdewam e û rejîm di bombebarana xwe li taxa rojhilatê Helebê bi taybet li taxên Şear û Saxûr û Kermit-Tehan û Mercê û Babin Neyreb û Mesakin Henano û Meşhed û hin deverê dî berdewam e. Û di encam de hejmarek welatî bûne qurbanî. Hin ji derên pizîşkî li bajarê Helebê ragihandin ku 50 sivîl li rojhilatê Helebê jiyana xwe ji dest dane. Serbarî birîndarbûna 300 welatiyên dî di çend demjimêrên borî de, ew jî di encama 150 êrîşên asmanî ku tê de 2500 topên ku ji aliyê rejîmê de hatibûn avêtin li ser taxên Helebê yên rojhilat ku di encam de pêleke derbideriyê li wê deverê rû dabû ber bi deverên aram ve. Şêrîn Kîlo Ark.